Çarşema we bixêr bînerên Çarpel Medyayê. Îro dîsa em bi mijarekî nû û bi mêvanekî bi rastî ku keda wî di têkoşîna azadiya Kurdistanê de bi salan belkî 53 sal keda wî giranbiha tê de heye û her wiha em siyasetmedar û hem jî nivîskarekî hêja ye. Mêvanê me Evdirehmanê Gundikî belkî hûn tev ji min baştir nas dikin. Nameyekî bi navê pirtûkekî bi navê nameyek ji Şirnexê nivîsandiye. Di nav wî pirtûkî de gelek tişt heye ku em li ser wî nîqaş bikin ya jî biaxivin û ji rêzdar Evdirehmanê Gundikî bibihîsin. Lê bi giştî ew ke me îro em ê serpêhatiyên Botan biaxivin belkî di dîroka nêzîk de em biaxivin ne ne ku zêde dûr ve biçin. Em dizanin ku li Botan di dîroka Kurdistanê de gelekî bûyer qewimiye, gelekî mîrek tê de jiyane, gelekî hikûmdar hebûne wek Kurd, mîr, mîrek û her wiha kesayetiyên zana ku ji wê derketine ku bûne nimûneyekî ji bo wêjeya Kurdî û bûne wêneyekî ji bo edebiyata Kurdî. Em ê li ser Botan biaxivin. Di nav wî nameyê de em ê her fire bikin û jê jî biaxivin. Helbet em ê carna jî dê dê li gel siyaseta Kurdistanê jî ê wî bi taybet wî mintiqeyê lê bi giştî ê Kurdistanê jî em ê carna li ser wî jî biaxivin. Birêz Evdirehmanê Gundikî tu bi xêr hatî. Gelek spas nav xêrê de be. Belê yani her çend her çend li bin navê te siyasetdar siyasetmedar nivîsandiye jî lê em dizanin ku gelek wera da nivîsê te hene û dawiya jî te pirtûkekî name nameyek ji Şirnexê berê cilda dudiya biya nameyekî ji Şirnexê nivîsandiye. Di wî nameyê de gelek tiştên giring behs kiriye bi taybet cografya yanî erdnîgariya wî, edebiyata wî, wêjeya wî û urf û edetê wî, zimanê wî yanî bi gelek wara da te Botan daye nasîn her çend Şirnex e navê wî. Em ê îro li ser wî biaxivin û carek din tu bi xêr hatî ka tu bi kerema xwe hema hema yekser em dest pê bikin ka nameyek ji Şirnexê çawa kete xeyalê te, te çawa nivîsî? Gelek spas kikî. Ewel ji bo vê programa hewa ez gelek keyfxweş bûm. Ji bona gelo çawa çima ev nav nameyek ji Şirnexê û li ser bi taybetî ser herêma Botanê. Çimku Şirnex û xwe ji baskekî ji herêma Botanê ye. Wek em zanî Botan Cizîra Botan merkezek wek bajarê giştî Botanê hemnê ye. Lê sebebê ji bo çi me got nameyek ji Şernexê ev nav evaliyat ji bo serhatkê giştiyê Botanê yên kevin yên nû û wek hem yê alê siyasî hem yê civatî û hem jî yê siyasî tevil hev bû hem jî yê mêjûyî û yê roja îro jî hedefa me ev bû ji bo yê bin hedefek diya me li vê ji xwe wekû du beşê esasî hene beşa pêşê çêtir wekem jî jiyana civata Botanê û jiyana dîtinê wan ê ser pirsa netewî Kurdistanî têkiliyên wan ên kûçk û civatê wan yên dewrên wan ê kevin de çawa derbas bûn bi taybetî ew dewrên muhîmên dewrin vê paşiyê mesela Bedirxan û Seîd Beg û mesela Êzdîn Şêr û mesela quwetên wê dewrê rola xwe lehîstin Hesnê Hewêrî Em wext çima mesela hewê êzidîtî ketke nêv de, mesela hin navên filayê heyîn ev hemî berfiratiya vê wextê fikir min re çawa çêbî. Êk jî sebebê min fikra min a çêbî ew hal xwe te ji behs kir jiyana min hemî pitir pêşmergetî derbas bû. Fikrîk ya ez pirtûkeke binvîsim tine bû. Lê li wê dê de gelek xusara min bû. Çimku li hemî jiyana min de min ji bo ez nedifikirî min li wa karên xwe yên siyasî de alê nivîsandinên mêjûyê de tarîxê de filan tarîxê wiha çêbî ew şans nebî nesîbê min çimku niyetek we nebû. Lê çawa ew niyet min re çêbî herdem ez çawa difikirîm dewra sebebê min a fikrandina min ez pirtûkê binvîsime paşê dest pê kir. Va salên beriya em dikarî bije 7-8 salgê dest pê kir. Ez fikirîm û got baş e binvîse ez ê çawa binvîsime. Ew kêmasiyên min ên min tarîxên xebata xwe nenivîsî ew ji min re bî kêmasî gi. Tenho behsa di cilda kir. Cilda pêşî gelek proje min da hin hevala niyeta min nebû derkeve ya ewil ewal ya dûzê derêxistî. Paşê min dît gelek alê teknîkî û gelek gotinên Ener hîviyê bîn xele derkete paşa rabî min cilda di duê Swêdê de derxistin. Sebebê nameyek ji Şernexê ez çawa fetîmê Şernex herêmek ya wekû te ji behs kir herêmek ya ez dibêjim min nav kiriye ji xwe li pirtûkê de çaryana Kurdistanê ye. Her çar parçê Kurdistanê pêk ve girê didin û çaryanê ki li ser pirsa netewî ya Kurdistanê herdem xwedan mêjûyek zengîn û têkildar e li her çar parçên Kurdistanê de. Ca ez jî li wê mintiqê de herêma çaryana Kurdistanê de bi zarokîtiya xwe mezinbûna min a nav wê civatê de, nav wê civata her dem tiştên meselê zilm û zorên dewletê bigire û serketiyên wa û xwe bigire û şêweyên civata wa û ziman û kultur min xwest ez wê dê ser hev de bînim. Ji ber çi ev mire çêbî gelek deng dat min dengên wextê behsa mîrên botat hatin kirin cana dengê zilmê wa cana dengên gelek qehremanî we vê watatin lê ez giha wê qenaetê ew tiştê mil jiyana xwe de nêv civatê de bû ew tiştê xelkê digotin ser mîrên botanê meselên Asuryan in yê Ermenyan in yê navxweyî ne yên Êzidyan in min dît gelek ciha de xelkê neheqî li wê mintiqê kirine li mîrê wa kirine li Kurda giştî kirîne. Çimku tarîxa xelkê nivîsî ne tarîxa mû ve xelkê nivîsîne. Osmaniya nivîsîne, ew misyonerên Ewropiya nivîsîne. Paşê wextê em ez gehiştim vê paşê û belgeyên ketîn destê min, min dît ez heq im, ew tiştê xelkê nivîsîn gelek ji we derdikevin hêdî neheqî ji xwe re xwestîne desthilatdariyên Kurda wek kêm bêxin, biçûk bibînin, ne însan bibînin. Me dît hemî xelkê hesabê xwe kirine. Bica vê ez dehf dam, min got ez ê binvîsime yanî ez ê gor xwe ewil ji xwe re bikim. Mamoste li ser wî li ser wî di ewkekî de di efû di beyanek xwe de ya jî bernameyekî xwe de tu dibêjî ew kesên me yên ku dixwazin li ser belgeyên li ser Kurdistanê lêkolîna bikin û ji ecnebiya digirin bira hinekî bi guman lê binêrin. Belê. Wan wan belge bila hinek bi guman lê binêrin. Belê belê. Abja ew belgên hûr ber destê min heyîn ez karim niho gelê şiwarê yew hewa hemiya jane piştî vê paşiyê gelek tiştên me yên mêjûyî derketin me dît heq heye em guman lê binêrin kekê. Ha vêca ew tiştên me niho me behs kê vêca vê de nuqtên me yên dî em bêne ser mesela gelek elê şixulê ziman zimanê Kurdî ez ne ziman nizanim lê me ew dîtina min ka ez ê çawa kariş alê zimanî be ji bikarim pişkê arîkar bibim gotinên wan dadibine gotinên ne gelek aktîf in ez bikarim ne vê pirtûkê de bidim cihkirin. Hewca nuqteyekê dî çima min got nameyek ji Şirnexê vê dê ji ez zelalî kibim ca me paşê dest pîn keke. Ez fikirîm ez ne lêkolîner gim ez ser Kurdistanê giştî binvîsim. Ez fikirîm ez ne tarîx zanek ez ra bi rewşa Kurda giştî binvîsim. Ez wekû pêşmergegê wek siyasetmedargê têkilî meselê me. Her sê aliyê her çar aliyê Kurdistanê çimku ew mintiqe çar aliyê Kurdistanê ve bi germî eleqeder e. Ha alê dî ez fikirîm ew wekî ez bijim netewbûn fêmkirina min a Kurdistan mileteke û welateke û bindest e û xelk tedayê me dike em bindest Tirka de hatine parçekirin ji malbatê dest pê kir lê mesela min a siyasî piştî vegera Serokê Nemir Barzanî ji Sowyetê vegera hat Kurdistanê û şoreşa Îlonê dest pê kir îlhama xwe ya siyasî jî min Swêdê stand. Li wê de belê ez wek Kurdekê Bakur lê têkilî û danûstandin û ewil mesela siyasî ji Başûrê Kurdistanê şoreşa Îlonê de dest pê kir veca vê dewam kir û hat. Ha ez fikirî ez rabim me têkilî mesmel vê dêre heta wextê piştî têkiliyên her du wext şoreş çêbî her du partî demokratê Kurdistanê û têkiliya me me piştî 65 67 wê ve çêbiye. Melime ez endamekê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye ji hêdî wê dê ji me dest pê kir. Min nexwest ez bikevim nav siyaseta Başûrê Kurdistanê me û heq xwe re nedît ez wê dê tişta binvîsim. Min got ew heqê wan e, çi qet têkiliyê me hebe, zanabîna me hebe jî lê me ew de heq xwe re nedît. Bakurê Kurdistanê jî ew partiya ez endamê wê çi ji dewra Partî Demokratê Kurdistanê bû çi dewra navê Xuqêlî hatî kirin. Cadî mesûliyeta rêxistinî ez ne li mustewayê wa de bûm yê mesûliyeta rêxistinî ez wek endamekê herêmî û pêşmergegê bûm. Min ji xwe re qerar da min got ez têkil vê dê ji nabe. Lê ev hemî hat ez ku ve gerê da min got ez rabû ya dî ji madem ki wele ferqa serhatkên miletê Kurd ji min re ew de muhîm bû. Herêma Kurdistanê, herêma Botanê kêm zîde herêmên diyên Kurdistanê ji em ji Mûş an Diyarbekir an Serhatiyê wayê nîzîk hevdû bin. Ji bo wê jî min got hema ez ê li ser herêma Botanê tiştê li wê de qewimîn, tiştê ez bîyim şahid yên nû, yên kevn û tiştê min bihîstîn û rewşa me ya îro siyasî ez bikarim vê dê de tiştkê bikim kedgê bidim miletê xwe ser vê me dest pê kir û yani ev naverok fikra hev min re çêbî û min dest nivîsandina vê pirtûkê kir kekî. Belê, belê lê lê wextê ku di pirtûkê de ya jî wextê tu behs dikî dibî şoreş, şoreşa cara duem ji gundê dest pê kir. Yanî ji herêma we dest pê kir û bi we dest pê kir. Gelo ew maf nade we ku hinekî jî behsa wî alî bikin di pirtûka xwe de. Belê Çimkî wî wî alî de we zaf kar kiriye we ge ama bêje we ji vê vejandiye. Belê nû li ew ê de ew rast e kê lê ji bo min wek pêşmerge ge min got ez rastî min xwe hege maf hebe ji lê min nexwe yê heye tê tê de piştî hingê hin behsê wa da jî heye lê min nexwest ez zêde bikevim nêv de rast e şoreşa Gulanê ev heqîqet ke rastî ge wekû çimku pêwîstî li wê de hebû ez wekû endamekê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye û dewra Xoqil her dewre di wextê şoreş kestî şoreşa Îlonê çeka xwe ya çek danî ez hingê ji meqerê Îsê Siwal Şeranişê bûm. Ew şikest û ew nexweşî min hemî bi çavê xwe de hem tiştên şikevin min ji xwe têkilî û nevde û pêşmerge temî lê dema şoreşê sîleh ji danî ez li wê dê bûm. Ez virê hatim gunde û ji wê dê destpêka pêşî her du kadirên qiyada muweqeta di bin serokatiya Mesûd Barzanî de hatiye avakirin heyîvgê mane Bakurê Kurdistanê piştî hingê hatine cem min û me li Şirnex û li Gundê dest pê kiriye. Rastiya wê destpêk ji wê dê dest pê kiriye. Lê tevlî wê ji min nexwest ez ne têkilî mesûliyeta ew cihên bilind piçkite. Min nexwest yê ne yê Kurdên Başûr ne yê Bakur her du demokrata heta şim hat min xwe têkil wê dê nekir min got bila hindî binvîse nebada. Belê malî ava. Baş e mamoste em werin car din beşê din ê pirtûka. Me got behsa cografyayê dikî ku te ji Botan girtiye heta çiyayê Sîpan ji wî çûyî nizanim heta ku tu behsa wan dera dikî wek cografya yani wek eger kesekî bixwaze ku li ser. erdnîgariya Kurdistanê tiştekî binivîsîne, dibê pirtûka te wek çavkanîkî dayne pêşiya xwe û lê binêre. Çimkî navê herêma heye, navê newala heye, navê çiya heye, navê kela heye, navê nizanim çi heye, navê gola heye, navê ava heye. Ew ew bi xwe tê ewkê ku ku pirtûkekî herêmî hatiye nivîsandin. Belê. Ji wî alî va. Ew çawa tu destpêk rast e ew ew hemî yanî me ew hemî hesab kirine keke me ew hesab kir min got wext ez pirtûkekê binivîse ez di noqta fikirîm hin hevala ji min re piştî min nivîsî got çima te nekirin dido Min got wele ew bawerî ne ku ez ser nefikirîm. Lê gelo ez ê karim bijîm heta ez êkê binivîsim û paşêk dî binivîsim an jî vêkre bi yê çêtir bê çêtir hevdû temam bike. Min wê dê de ez fikirî min got hevdû çêtir temam bike çawa? Êk mesela jiyana vê mintiqa tu behs dikî. Jiyana wê ye civatî, yê eşîrî, yên siyasî te me behs kir ew kelhe û qel'eyên em ji şoreşê de têkiliyên wê civatê yên em ji wa de gel dest pê ke mesela Îsif tu zanî şehîdikê me ye pismamê min e. Babê wî Ruhê wî şad be. Belê babê wî dima babê min yên dîzî babê me ew dima min me bûn mehkum birî bûn te behsa wa jî tê kirin. Lê bi wê dê demê behs kîn xwedêdana wî ve çar eşîrên me yên mîrgehên me yên Botanê. Niho mîrgehê Botanê tu zanî çawa nekikê sê qel'eyên me yên esasî hene yê bingehî gelek kelhên me heyîn yê kiçik lê sê birayên Silîmanê kurên zarên Silîmanê Xalid cin dewleta Ezîziya. Ezîz birayê mezin e. Ew li Birca Belek mîrê nava Cizîrê ye. Wê herêmên dî yên ew kelhege kelha diya kelha finige evdal bek ew ji birêwî ye ew li qesirga gelî Hikûmdariya wî li milê Erûh û yê milê Dihê û çiyayê Dêrşewr wî milî ye. Kelha diya ya me ya ya kelha Gurkêlê ew li mintiqa Gundig û xwe de ye. Ser ava Hîzile mintiqa Şirnex e, li mintiqa Geliyê Goya û ava Hîzil nêva Geliyê Goya û Şirnex de diçin ser wê de ava bûye. Ev her sê mîrên he. Birayê hevdû ne em ji vê re dibîjîn mîr botana mezin hevdû ve hevdû ve îdare û rê vedikir her kes ke bara we hebû. Vêca tu nava va her sê bava de piştî dewrik dûr û dî şerên desthilatdariyê jî çêbîne lê her yek ji wan quwetikên wan ên eşîrê mintiqê hene. Ca vê de de lê sêva Evdilayê Kendalî ji quwetik ya em batûne girêdayî Birca Belege mîrên Cizîrê xwe nêva Cizîrê de ne. Evdilayê Misto bayê Îsive ew yê Hacî Beyre Şirnex ye ew girêdayê Kelha Gurkêlê ye. Ev êdî bavê ev xortê navê wî Çelenk bavê Çelenk Ertûşe girêdayê Hekarî ye. Lê ev sê çar eşîrên he çawa hevdû re dinûstîndin, çawa nêv hevdû re dijîne, çawa nav hevdû de kûçerên wa, dêmaniyê wa çin û tê tê me û girtike wek kiriye bingehê meselê û ya dî jî ew aşqat nêva Lîlûzê û Çelengî de ji di babên mîrgehên mintiqeyê cida çawa piştgiriya hevdû dikin çawa heta bica ser wendabûna yanî wenda ser û bê ser û şûnkirina çeleng û ew keçi çawa li mal xezûrê ma têkiliyet ev de hemî berfire Manya ziman. Man me vêre ve girêdayî. Em em ê werin em ê werin mesela Lîlûz û Qulingê. Ew meselekî dirêj e di nav pirtûkê de û muhim e jî. Em ez ez em ê werine wê derê belê. Belê min xwest ez va hemiya pêk ve girê bidikekî. Têkiliyên wa eşîra ew eşîrên girêdayî va mîrgeha. Her mîrgehekê. Mesela. Em wextê behsa li wê wê dewre ez behs dikime sê quwetên muhim yê heyin mîr Seîd Beg mîrê Hacî Beyranekekê yê mintiqê Şernex û Goyan û hinê Silûpyan û Spêrtiyên Denga te birî. Hevalê rejiyê ka lê binêrin problem çi ye? Belê bînerên hêja bawer dikim problemekî înternetê derket. Ji bo wî jî mêvanê me ji bo wî jî mêvanê me dengê wî hate birîn. Em hêvî dikin ku demek zû de nêzîk ku çareser bibe û cardin bizvire bernamê. Lê ez ê ciyê mêvanê xwe de hinekî behsa pirtûka wî bikim. Bi rastî pirtûka wî pirtûkekî gelek hêje û gelek alî tê de hene. Yani ne wek bêjin pirtûkekî bes romanekî li ser evîndariyekî be. Yani tê de bi hemî awayî evîndarî heye lê ne yek alî ye û ya jî pirtûkekî bêjin li ser keç û xortekî ye ya jî bêjin pirtûkekî bes ser cografyê ye ya jî wek bes wêje û ziman e lê pirtûka birêz Evdirehmanê Gundikî di nav xwe de vana hemî top kiriye em behsa dîroka herêmê kiriye û di nav de jî behsa siyaseta wê demê kiriye ê ku ew şahid biye behsa wê kiriye û hêjayê xwendinê ye eger meriv dixwaze kesekî bixwaze ku wê herêmê baştir nas bike û di wî dîroka 50 salî de ku 60 salî de ku ew bi xwe ku ku navî 50 salî de hat qewm tiştên ku qewimîne tiştê ku ew dîtiye hemî aniye ziman ji bo jî gelek giring e ku meriv wî pirtûkî bixwîne. İnterneta min ço ya hewa ço. Ê te çû. Belê, wala interneta me tizan çi qey şansım heb. Na, interneta te çû mamoste. Neyse min min ciyê te de nekî behsa pirtûkê kir lê tu li ku mayî ji wê dewam bike. Belê. Belê. Ja ew mîrgehên me yên min xwestî ez çanda wa, danûstandinê wa, dîtinê wan ê ser dewletê, li ser rewşa mîr û mîrgehên wan ê kevin çawa hevdu re jiyan tê min li we de de anîne zimanî. Belê. Sebebê wê ji min xwest ew bê fêmkirin ev milet çawa jiyaye, ev vî miletî çawa berê xwe dane şoreşên xwe, desthilatdariyên xwe, çawa berê xwe din dagirkerên welatê xwe, çawa nav hevdu de wextê li meselên xwe yê mîr û eşîtiye de car car şêweyên we yê navxweyî de dilêşî jî çêbilê çawa nav xwe de cadî wextê tên mesela netewî hevdu re yekdeng piştgiriya hevdu dikin ev gel fira fira hatiye va dikirin. Lê li vê dezê behsa sê tişta kim gelek muhim me çima behs kiriye. Êk Bedirxan e. Mîr Bedirxan mîrê Birca Belek e. Şax ewekî he ew Mîr Seîd Beg mîrê Kelha Gurkêlê ye yê Hacî Beyran e. Nava her du pismama de Yani me êzdîşên ji li wê dêre heye. Min gelê behs kiriye biraziyê Seîd xweharziyê Seîd be gelê biraziyê wek kurpismamê Bedirxane. Hesnê hewêrê heye ji ber çi min rola hewêr ya ji xwe rastiya wê ji ew e. Hesnê hewêrî ji dêre bûnê êzidiyên me yên hewêriyên me yê Duhokê ne. Ew ji koçer ser hevalbendê Seîd yê Hacî Beyrî ne. Tatin bihara tatin çon zozana eyne tatin gundik û xwe çi ev zozanên Fereşîne, Kêleşîne hemiyê Hesinê Hewêrî bû. Wextê Hesin ji quwetê gelek mezin e li wa de wê demê de û Mîr Smaîlê Ebadiyê yê wê demê kelha yê yê Amediyê he. Ev însanên he yê li mintiqê de min behsa va kiriye ji bo bê fêmkirin ew tiştê xelkê derheq vê va quweta de gotîn çiqe xeletî hene lê va quweta çawa hevdû re dijiyan. Çawa hevdû ber wê min behsa va gelek kiriye. Mesela eger bikaribî hinekî zêde em behsa Hesnê Hewêrî û Êzdiya bikin li herêmê rewşa wan çawa bû ji ber ku gelek tiştên nebaş tên gotin ya jî bê ku bifikirin tê gotin. Yani li ji dervayê hişmendiyekî netewî tê gotin ji bo jî ez dixwazim eger bikarî hinekî behsa wan firetir bikin em eger bizan. Belê belê. No ev nokte ew ji hedefê me bû keke. No behsa em ê wî paşê bikîne Ermenî ge yên Şirnex navê wî Mihemed evên hem nixwe dîtîne. Navê wî Mihemed Mînaz bû lê navê wî yê misilmana bû lê xwe xwe Ermenî bû Şirnex di gelo çima? Ev fehmî bêca mesele Hesinkekê Hesnê li nava Bedirxan û Seîd Beg de rikberiya ez ê kîşwanê bibî mîrê Botanê hemnê mîrê Botana mezin. Nava wê rikberiyê de Bedirxan Melmed digo ez ê mîrê Botanê û Seîd Beg digo nexê ez e. Heta gotinek welî heye sîstemek Şirnex ji hebû digotin em ê bi çê hilbijartinê kê pitir deng stand botana mezin de ew ê bibe mîr. Ha bican vê dê de li vir paranteze ew hilbijartin çêbiye ya çênebiye çimkî ew hilbijartin di wî demî de gelek muhîm e. Yani ew fikir gelek mühim e. Belê Şirnex xemnê de heta paşê ji axên xwe maznê xwe hilbijartin kekê. Tarîxê de kîsk û qelûnikê we hebû min behs kirine kitabê de. Qelnê xwe bidan kî malbata xwe dibîn axê wa. Wextê nebiya wextê jî ji bistan de neçûn mala wî digot kîsk û qelnê me rêke yê kûçikê. Ha beje ew mesela ew pirs ti dera min e lê gotin ew mizane li nava her du de ji bo şer çênebe dibîjin em ê biçê hilbijartinê. Lê taliyê de Bedirxan dar ber çavê xwe Seîd Beg ji pîşiya xwe rake. Hebja ew gotinê tu behsa êzidiyat kî gelek muhîm e kekin. Hoyê li ber destê me heyî ez dikarim gelek ji we hemiya direw derxim. Direw in ne ku ez belgeyê heyî. Bedirxan şerê meselaya ew ê diyê yê Nastûriya hene. Bedirxan şerê dînî kesê re nekiriye. Ez ê paşê hin baş behs kirî. Mesele hesin em ê bên ser wê meselê. Malum e Bedirxan kelha Seîd Bek ewa dêrîn yan jî gurkelê ew xira kirin dewletê kelhê gidî li girê Çûlya ji xwe re ava kir. Girê Çûlya ji dikeve serê qontara çiyayê Cûdî li milê Silûpya. Dikeve nav qontara çiyayê Cûdî milê Silûpya di kelhê me li wê de heyî. Êka Bedirxan şax e şaxa em em jê re dibîn gûrangeha Mîrê Botanê. Ava ava Nêrdûş çiyayê Cûdî çi nêva şaxê de diçe li wê de kelha Bedirxan ya havîngeha wî li wê de ye û ya Seîd Beg ji li girê Çûlyoyê ne geliş hevdû dûr in. Her du hukûmdar hem şirîkê hevdû ne li Silûpya de ji guyanê nêv eşîrê hemiyê de hin alê wî nin hin alê wî nin. Vêca wextê em ê bêne ser çawa Seîd Beg hat kuştin tiştê diye heyîn. Dewrêkiya ewil hatiye êxsîrkirin Osmanî hatîne ser vêca wî çawa çêdibe? Em ê pişkir behsa wê kir ve belge de jî yê heyî. Dema Osmaniya bixa xwestîne bên biçin derbegên Êzidiyên Şingarê bidin. Ewil hêrişî Cizîrê kirîne mîrên Cizîrê bişkênin paşê. Çimku ew her ji xwe re asteng dîtîne. Dewra Seîd hatî hêrişî Seîd Beg jî kirine, yê Bedirxan jî kirine. Wextê heta biçine mesela Xerza û Serwa jî cadî her ev hêriş niho belgên destê min de. Çimku min dizanî li hev nake lê geram. Tên bijin heta Cizîr neşkê ew Reşîd Paşa ge heye yê mesela eva diyê Sêwesê wek muwaliyên Kurdistanê dibîje heger Cizîr xira nebe Diyarbekir ji rehet nabe. Ha bija me bê ser mesela Seîd Bekekê. Seîd Bek Silopya digere nav xelkê xwe Silopya de. Wextê nav xelkê digere berê xwe dide derbazî milê Kurdistana Iraqê bibe. Ser ava hîzilî gitekevne em bîjîne li deştê re quntara çiyayê re wextê çine Bedirxan pêt hesi Seîdê hatî mintiqê. Bedirxan quwetke radike dibîje ez biçim Seîd pîşiya xwe rakime Seîd Beg. Wextê şev ava tê min nivîsîne ji ava hîzilî dixwaz ji xwe ava hîzilî der mabeyne her du parça de ye. Derbas bin şêwirmendik yê Seîd Beg File ye. Asûrîgî yê Hozê ye. Ji xwe stirhan ji ser hatîne gotin. Wextê çin av ve boriya avê re derbas bi yê fila paş xwe ve fetke fetke cin besta belega dikeve nîzîk cizîrê şaxa mîrgeha yan jî kelha Bedirxan e. Fetke quwete qitîskên pê simê hespa şêv quwetek mezin e fetke qitîskên ji pê hespa çû pay wan yê fileş mîrê xwe re dibîje Seîd Beg re dibîje Ci begê min quwetik mezin a pê me tê. Dizanî Bedirxan hê pê ketî. Seîd Beg jî dizane pismamê wê pê ketî dibîje dê tişt nabe. Welhasil dizanin lê wextê derbas bin derbasî milê Kurdistana Iraqê dibin jê re dibîjin kanî qîrê li wê de her du quwet digihîn hevdu kek. Wextê her du quwet digihîn hevdu şer çêdibe Seîd bê de Seîd Beg wê de tê kuştin. Wextê tê kuştin stirhaneke wê heye dibêje han û hindada Şirnexê dûr e Silûpya rast nabin welhasil stirhanek dirîj ez va evam nakim wextê tê kuştin paş ve dizivire. Şirnexî pêt hesine mîrê we hat kuştin çiyayê Cûdî de tên pîşan Bedirxan digirin. Tên wê de fetkin mîrê wanê hatî kuştin gotinê ku hev hemî stirhan û ji min nivîsîne cikî. Dibîje me îro li vê deştê de dawetik çeporaz danya lê zava nema. Şwêde û pîve hêdî Bedirxan bi hakimê mintiqê. Zanî ki? Bica me ve mesela Hesin. Me behsa çim me bila pişkî firam paşem behsa Hesin. Hesnê hewêrî quwetik ya Hacî Beyra bû hewêrî nêvde hene yên Misliman her bihar ji Duhokê ji Dêrebûnê radbîn tatin deşta Silûpka re cin deriyê gor re derbazî gundi dibîn eynen gundik û xwe re deriyê gor derbazî nêvbestên Herekûla Mîra û deriyê Qaçê û Faraşînê dibûn. Wextê wextê Hesnê Hewêrî quwetik welê mezin bû dema tat milet milet ji ber hemeta xwe dikirin got Hesin ti teadil me ne ku milet ti teadil Êzidiya dikirin. Heta dibîjin xelkê digotin zarokê xwe raz bin bin an ve Hesin hatewe. Wextê çi mintiqe îro Ertûşî jîrî lê li wa zûzana Faraşîn wa de hingê Ertûşî hemî li gelî de timoş xwe dernediketin zûzana ji be hemî zûzanê Hesnê Hewêrî bû. Quwetê welê mezin bû û Hacî Beyrî bû û Şirnexî bû. Yani yên wî û Şirnexî têk de çon zûzana. Tatin cadî pahîzê zivirîn tatin çon deştê. Wextê çon deştê lê Ti gundên wan nediman mintiqa em ê bijî deşta Silopya an yê Nevadî wek koçer datin û diçûn. Alê diyê Êzidî ji xwe Şingar û heta Mûsil jî li bin mîrgeha Botalayê de kekê. Êzidî niho Şingarî misilman û yanî wexta behsa Êzidiya dike parçe bila kes xelet fêm neke parçe gerihê me Kurdan e em ti ez na Kurd in, xwedanê Kurdistanê ne. Bila kes wê xelet fêm neke, lê dixwaze bide fêmkirin gotinên xelkê ne rast e. Hesin wextê. Ev Êzdîn Şêx wextê vadî tê kuştin Seîd Hesin sonda dixwe dibîje ez neçim vanê xanê heta ez ewda mîrê xwe Bedirxan neveke. Berê xwe bidê. Hesin çi bedena xwe hewêr êzidî ye dibîje heta ez tûla xweş Bedirxan neveke vanê xanê ji wextê mûş Cizîrê pirê derbas ber milê Silûpka û Şirnex yanî Rojhilatê evê Cizîrê navê wê dê banê xanê ye. Ji berê pirmir nebû ez û xwe ji gemiya hatîme çûme. Gemîgên me yên çepî derbas bûn. Axir cargê Hesin qirara xwe dide dibîje ez ê biçime şerê Bedirxan bikin. Çi malê xwe li banê xanê didane. Wextê malê xwe li banê xanê dane wada talan dike dikuje cap çi ji Bedirxan re dibîje ve Hesin hat milê banê xanê ew de hemî talan kir tiştine tiştine hes Bedirxan wê dê de jê re dibîjin ji miletê xwe re dibîjin. Ji kes şerê Hesin nekin. Heme mîrê wî kuştke birîndar e bila hema çi dike bike xwe xwe rehet bi. Yanî em na şerê wî nakîne. Hesin çi dike nake Fetki Bedirxan ti kesê narêke şerê wî. Malê xwe di dane milê banê xane û wê dê dimîne. Berê xwe bide Hesin quwetik wiha de ye. Dikare biçe bedena mîrê kwey Bedirxan hinde xurt hinde vadî bikit dikare li bedena xwe li bedena wî bigire lê xelk jî dibêjin nexê hema Bedirxan 100,000 êzidî ji ku hemî direwin. Ha ne ku weqat çêbîne weqatê nêvxweyî çêbîne êzidî ji fila ji ez kurma ew lê ne mesela wey xelk dibêjin kekê ne mesela wey le çûyîn ew belê Wextê Hesin em ê bêdê timam paş jiyan dikayî ser ve. Wext Hesin banê xane dane dayika Êzdîn Şêr xweha Seîd Bege û jin pismama Bedirxane dibîje Bedirxan re dibîje ez dixwazim biçim sera malbata xwe bide. Malbata wê kî tê hesabê Hesinê Hewêrî ye. Çimku Hesin mîrgeha wek em jî mîrgehê birê wek ew ê quweta birê wê ye. Ji wextê Bedirxan re gotî ez ê biçim sera malbata xwe bidim, malbaba xwe bidime. Bedirxan dibîje tê ma tu Hesin Êzdîn jê xwe re bibî Êzdîn hingê genc e. Dibîje belê ez ê wî ji xwe re bibe qey naxwaze bîje nebe lê eslê xwe diyar e nexwestiye biçe. Tê wel tên gotin stirhan ser va tişta hene lê li civatî ji el ber va denga mezin bû mekekê. Belê. Ji wextê dayika Êzdîn Şêr tê mala malbaba xwe ne Hesin Hesin ji wa xelat dikit û keyfxweş û xwe midekê gorayê erf û edetê Kurda çi qesê dimîne wê dê Bije hingê Hesin şevê dî re dibîje Êzdîn Şêr re dibîje. Bije Êzdîn Şêr tu ewda xalê xwe li mamê xwe Bedirxan vekî an tu bêhlî hîviya min xalê xwe min ve. Êzdîn Şêr dibîje tê xal tu xwe têkil neke. Xwe têkil neke ka heta darim hetê ez ê vek. Berê xwe bidê. Vê nuqtê de hêdî li wê dê şer çênabe Hesin Malê xwe bar dike cadî çi dêrebûnê û çi wa de. Yanî rewşa Hesnê Hewêrî û Êzidiyên me ev e. Êzidiyên diyên alê dî vêca ew ji em dibîjîn koçerê şilitkekî. Ew ji girêdayî Birca Belek Bedirxan in. Ew hes Êzidiyên diyên me yên ji biliyên Hewêrî ew ji girêdayî Bedirxan û xwe ne. Yanî wek çawa em jî ole asole eşîrî tayîne spêr zêwgîne hinçe keçanin alan gelek eşîrên dî batûne qesra girêda ev eşîrê ne hemî dêrgul jin qesra Mihemed Emer Emerê Teme li wê dêrgulê wê ve girêdane ew qesra ew diyê ve girêdane yanî Kelha Dêrgulê ve ya Bedirxan ve girêdane. Şirnex ev eşîrên me yên bijin Hacî Beyrî girêdayî Şirnexin Şirnex girêdayî wek Şirnex hakimiyeta bin emrê mîrên Seîd Beg de. Şirnex pêşkêşiya va eşîrên dî û Seîd Beg mîrê wan e. Yanî ev sîstema civatê ye holî. Sîstema me em em li vir dikarin bêjin ku Tê gotin ku Êzdî tûşê 74 75 qetlîama bûne. jenosîta bûne. Yek jê jî ê Bedirxaniya dihate hesabkirin. Dibê li ser wî car din bifikirin lêkolînên nû çêbikin. Belê, belê ez vê viya pêşniyar bikim. Belê. Belê ez ê vê de wek belge tiştê behs bikim kekê. Belê. Wek belge ve kitaba wê de eva mesela belgên Osmaniye û şerên Kurda heye û yê li wê de de eva dî mesela Bedirxan ji xwe me behs ke ev quwet ew ne rast in. Êkê İngilîz e wek mîsyonerekê İngilîzî behs ke ew jin e bîje wek belgen hûn be destê me heye ez ber xwe nabîjim va tişta. Belê. Dibêje mîrên Botanê û Cizîra Botan xwe xwe ji eslê xwe de Êzidî bûn lê piştî bîn misilman gelek bîn wek misilmanên hişk û gelek Êzidî kuştin û Asûrî kuştin û Cihû kuştin mintiqê bi car vê de dibêje 200,000 Êzidî li Cizîrê hebûn li wî şerê Siho Didwa heta Sotê 50,000 mawê de ev hemî ji binî de ne rast e nifûsa Cizîrê xwe nifûsa Cizîrê wa dew ji xwe ti carî mane Cizîr bajarê Botan e quweta Botanê ne li Cizîrê de ye. Ew mintiqên diyên yên ji derveyê Cizîrê xwe ji xwe kapîsîta Cizîrê xwe ji wê nifûsê nahilgire. Ca belgeke dî li destê me de heye ji bo va tiştan rastî min teqîb kir. Ev hemî ne rast in. Wê dewrê de 1882 de ser pirsa Ermeniya lêkolînil şeş bajara çêbike. Erzirom, Sêwas, Mûşêl, Wanê, Diyarbekir û Cizîrê. Nifûsa Cizîrê hingê şiya Diyarbekir ya bin mîrîtiya Cizîrê de şiya Diyarbekir meztir e. Tu zanî hemî çi qas e? 400 û not û çend hezar e. Ermeniyê xwe ve, Asûriyê xwe ve, Misilmanê xwe ve. Bica 200,000 Êzidî ji xwe li Cizîrê tune ne kekê. Heta wexta bên kuştin. Bica xiyav de em dikarî wek belgeyên hol be destên me. Hey, Belê, ê ku ê ku em tevî va da. Ez jî dibîjim ji ber sebebê min gotî bila Kurdên evên me yên dêrûknivîs guman fekine belgên hem yê Osmaniyê yê Kaçeriya yên gerûkên Ewropa em civanên evên we rastî divê em guman fekine ha em weqeet bûne kuştin çêbûne xirabî çêbûne divê em Kurd qencî û xirabiyên pêşiyên xwe xwedantiyê bikîne xirabî jî bûne xirabî ne dewrên wan in muheqeq bûne. Lê ez werî difikirim wekekî xelkê hem em kuştîne hem em berdane hevdû û hem ji em sûcdar kirîne em wekî milet. Em ji şwê qez me ji guhê xwe da xelkê xelkê me çimku me xwe nivîsandin tarîxa me tune ne ez bijim vê em li vê dê de guhdarî bikin. Mesela ez çawa dibînim wextê tu fetkî şoreşa Şêx Ubeydullah de ya Bedirxan de ya Simkut de heta ya Şêx Mehmûdê Berzencî û ya Maliban tu fetkî hemî quwetên İngilîza û Fransiya û Rûsa hemiya destê xwe kîne nê mintiqê de bica destên mintiqeyê me kîne mesela me em wekî Kurd miletek Êzidî parçekî ya me ya esas e ew navxweyî ez hesibînim pirsên Asûriyên me yên Diyarê û Ermeniya jî xelk pê lehîstîne. Ew miletê me nin, ew xelkê me nin. Ez niho ji wiha difikirim wekî Ermeniyê me Kurdistanî ne, çiqa heqê min tê de Kurdistanê heye, wî jî heye, Asûriyên me jî, Êzidî ji xwe xwe yê Kurdistanê nin. Lê nifûsa zêde Kurd in, em ji xelkê Kurdan e, wek îro em mîsala Başûrê Kurdistanê bifikirîne, bawer ke çawa îro mafê Asûrî û Ermeniya û Ereb û Tirkmene hemî li desthilatdariya nîv desthilatdariya Başûrê Kurdistanê de heye, esilê xwe mîsalek ya jiyana me ya mêjûyî ye ji kek. Ez werî dihesibînim. Belê, gelek spas. Em yê êkîn, em neyên lehîstinê xelkê, heger Kurdistan rêzgar bibe em hemî têk de xwe yê Kurdistanê ne. Belê, em werin Belê em werin ba qulingê û lîlozê. Yani tu dibêjî tu zanî belkî di nav gelek xelqê din da jî heye lê di nav Kurda da jî ku du heb dihatin pêş pêş qabilê hev dixwestin gotina bavêjin ser hev. Ew ji wî re digot, ew ji wî re digot êdî eva bi neyartî bû, bi evîntî bû, bi nizanim henektî bû, hemî cûrê wî hene. Lê tu behs dikî ji bo wî li ba we jê re dibêjin bolik. Belê. Êce bolik ê lîloz û ê qulingê tu dikarî hinek te pirtûka xwe de gelek behsa wî kiriye. Belê. Û ava di dîroka Kurdistanê de ya jî di edebiyata Kurdistanê de geleke nimûnê wî zaf in û me bi xwe jî em rê lê rast hatine. Lê bi taybet te cenabê te nivîsiye û nimûne jî bi xwe jî te bi xwe jî nivîsiye û nimûnê wî jî hene. Dikarî hinek behsa wî jî bikî ji ber ku beşekî giringê ê edebiyata ê wêjeya Kurdî di nav pirtûkê de ye. Belê nû û bêje belgî mesela nav heta dûr hatiye qulingê gelek tiştê dî heye behs dike lê belê quling di nava Kurda de Bûlik ne wek wê şêweyê belkî tişti ferq e li me jî heye. Ne ku di însan li miqabilê hevdû hevdû nas dikin kûçikê de tavîjin ber hevdû kî zora kê bibe. Ne ew şêweyê bûlga tiştê cida ye. Bûlik bicam wextê tu dikarî ne ku ew kesê tu bûlgê tavîjî pîşê wî ne şert e tu nas kî. Rêwingîge tê gelek me dîtîne tê ber te re dibûre piranî keçika gelev îş dikirin gelê yên koçer yê rabis tirhangê stirhanî hema îca nas nake pirsyara halê wî kê tu ji ku ve tê tu ku ve çî keremke were mal keremke were mêvanî te diva tiştên wê bica cida cida. Belê. Eslê bûlgê şêweyê wê ew e. Vêca mesela qulingî mîsalek çawa me dayîgê ji xwe min nuhu bêca ew evadî kirî seroberkî min kiriye wekû nîv çawa wekû evadî helbestî nav kitaba helbesta da wê derkeve şeklek dî. Lê vê bûlgê de min xwestiye çi bîjime kil bûlga bûlik quling nav Kurda de wekû heywanik ew ji yê balindê Kurdistanê ew kûçer e. Ji deştê biharat radibe çi zûzana havîna ji zûzanê cadî dizivirê çi deştên cihên germiyanê wekî Kurd û xwe ji alîgê de wekî kûçer tên û çin û hatin û çanê we hene. Wesfik yê qulingî stirhanên ser qulingî pir in. Tu xwe ji zanî heta ya Ebdelê Zeynê û filan ev ev ne Kurda de heye. Bica ya min anî ew min xwest di tişt mesela wê dê de cadî behsa Hesinê Hewêrî tê kirin. Wextê Lîlûs dipirse. Li wê dê Mesela cihê Lîlûs lî Herekûla Mîra ber Herekûlê wan milê alê Baroj de melme ew de nîzîkî Miksê ye nîzîkî em jî cihê Feqê Teyra lê rûniştiye cihê Kelha Ewrexê ye cihê heta çi ewa diye dengê xwe bigihîne Îhsan Nûrî Paşa melme ev alê wê yê siyasî min wê dê de xwestke wê behs bikin hem Beca Hesnê Hewêrî çawa wextê tê derbas bi qulingî dipirse. Qulingî dipirse mesela dezgirkê xwe jî dipirse ka malên malên hûl ev malên zomek wiha wiha ye wesfê hespê dezgirkê xwe dewdê quling ji dibîjitê li deriyê Cibrayîl wextê min ji deştê hewa dikeve nêvçava çiyayê Cûdî tê çiya asênin nêvbeyna Çiyayê Cûdî û Herekûlê de mintiqê wê Şirnex gelek firan e. Gir û nan çiyayê asê ne lê erdê gir in, nizar in, av in, gelek berpê wê xweş e fire lê wextê min bi deriyê ewa dî re der Silûpya bê derbas bibe di sê derî hene. Êk deriyê Gûr heye ev ên behs ke Hesinê Hewêrê û Kûçerê me yê milên Hacî Beyî re tîre tatin hewa diketin milê Şirnex. Deriyê Cibraîl ji cihê gemiya pêxemberlî li wê dê de çimku tu nikarî li hemî dera re bê. Nexêr. Tu nikarî li hemî da çiyayê re derkî. Rêyê wê hene. Bica ew cihên boxezên tank em jê re dijîn derî. Deriyê Cibraîl, deriyê Gûr, boxeza Qesirkê. Belê. Bica wextê dipirse quling dibîje vê seha vê beyaniyê zû ez hatîme li deriyê Gûr li tarîgewrga şêvê de min selefikê siwara dîtin şîr û metal têjandin ew bica ew wesfê. Pirsi ji Lîlûzê dipirsi gotiye dibêje ez barkî me û dezgirtiye te malê wan in yê hatîn wê dê yê çeleng û wan in. Min me vê dest pê dike. Vê cemal me li vê dere me ew mesela wextê silamê xwe rê dike hem alê dezgirtiye xwe hem alê hesnê hewêrî pirsyara wî jî dike dibêje min silamê hesnê hewêrî şewere anîne Şacî Beyra re hem jî wek wê edebiyata çi feqê teyra meşhûrî kê me ye Kurdistanê ye civîş xewê biciniqîne ew ji wextê quling lîlûzê dibûre ser mintiqa miksêre derbaz bitiya tînis û yê ew cihê feqê teyra lî jiyayî. Ha şwêdê ji wextê derbaz dibi çiçiyayê Sîpanê û cihê şoreşa Ehsan Nûrî Paşa silama telê digihînî wê cihê. Yani hem siyasî hem edebî û hem ji kultura cibatkiya mintiqê min xwestiye têkil hev bikir ba usala de. Di beşekî dinê de jî em wî behsa wî jî bikin behsa ziman da. Yani te giringiyekî mezin li wê daye ziman û taybet devoka herêmê ku gelek gotinên Kurdî Kurmancî tê de hene belkî li deverên din qet nehatine bikaranîn ya jî hatine ji bîrkirin. Te wana jî di pirtûkê de bi cî kiriye ji bo pêşeroja zimanê Kurdî, ji bo pêşeroja edebiyata Kurdî ku neyne ji bîrkirin. Eger ev hinek jî behsa wî bikî. Belê ew bi rastî min ew bi zanabûn ew ji eyne wek çawa meseleyên pê edebiyat û evên civatê mesela zimanî jî el wê ferqê de bûm zimanê me zimanek bêxweyî ye û tê înkarkirin û û qexel ser hene min ji ber wê jî min xwest ez ne ziman zanim lê min xwest ez pişkê bi zanabîn ez wa gotinên dikarin bên ji bîrkirin an ji li herêmên dî nayên karanîn ez wa gotina bêxim nêv. Bi canim zehmetiyê wê jî dikeşe wextê ez bixwazim gotingê ava bîjime mehmet dest pê ve tişt nabidane. Hin tişt nedî jî bîjime heta ez wê gotinê bêxime nêv wê gotina yên pirtûkê de da hindî îstifayê jî bim. Melmet vê dê de rast e. Ez wê dê jê spasdarim pişkê Mustafa Aydoğan re. Hûn zanî însanê kê me ye pişkê ser zimanê dişixule. Belê hevalekî baş e. Belê wî ji wextê ev dît got gelek te xizmetik baş kir ez dixwazim wa gotinên çimka grûba kurmancî ew grûb ji kurmancî re ez ê wa gotina ez dixwazim weş min pirsî wey heval min got xwe hedefa me ew e Mustafa tu çi dikî tu serbest î 400 gotin û gelê dî jî ezaniyê heyîn ji nava pirtûkê girt û bir nêv vê koma kurmancî ziman de belê yani yê ji bo kurmancî te û her her carê civînîke xwe bîsih ji wa gotina têxin nav ewê xwe de ewên wa neheyîn an wa nezanîn gel di cara sêya ez ji birim nêv ewên xwe de nav civînê xwe de ji bo hin gotin ne digotin min ka mehna vê çi ye. Yani ew ji hedefeke me ew ji xizmetek hesab kiriye gor quweta xwe kir. Lê bi zanabîn me ew ne hema ji ber xwe ve heta wexta lî xwelî min digav gotina het kare nebû wenda bibe min zehmet ji da xwe lê kazê ser çi çi binvîsime heta ez wa gotina vê ximenê vê Belê me di destpêka axaftinê de cenabê te hinekî behsa ew kê aliyên siyasiyê pirtûkê kirin. Eger dixwazî hinek tişt lê zêde bikî li aliyê siyasî em behsa wan jî bikin. Eger na eger na êdî li gotina xwe em dikarî ew kê xwe dawiyê jî yani li ser pirtûkê tiştê ku me kêm hêştiye behsa wan bikin. Belê niho alên siyasî tu bere xwe bidime eva dî çêkiriye. Ji xwe ew têkiliyên mîrên me û gotina wextê çenek çine mesele çi derbazê dibine jîrîga çeleng û xwe ji ev êdiya em bijîne wek ertûş ya ji eslê xwe lê nêv koçerên botan de tê silûpke û derbaz dibe çi mala kerevanê Yehya axa ke Ertûşya ne bin hû mutahar û em jîn mala kerevan û Yehya çi wê dê beca her cihê çi tê çeleng heta çi. Digihî wekî dayika wî ji paşa min ser va tişta biştexine rola jinê çi ye li nêv me de. Ji bo lê nuqtekî dî li wê dê de ez xwazim bijim se wextê talanik hin xelkê me me aniye va hemiya piştî va hemiya ve em çawa gihane dewrik dî ew ji mîsalekê mintiqê nin way bingehê wê heye lê tey me ava kiriye wextê talanik koçerên me yên batiya yên batiya xelkên me yên goya tên sebebek şerek nêfa de talangê dibin wî talanê dibin Kurdistana Iraqê hingê şoreş heye Ji beriya şoreşê min çima ew de daniya ev bên hejî kulturêka civatê ye kek. Min ew xwest lê de va bike em desthilatdariya xwexwetiyê çi ye? Wextê talanî dibin em talanî dibin û beja hindî cadî Îsif hingê bi ya xort rastiya wê jî heye. Rastiya wê jî yê dostê bay wî ye Evdileyê Kendalî biriye nexwe ji bo dibîje navê kurê te li nav me de hebe da kes nên talanê me nebe. Bêje paşê axikê mesele didîje vê dem nekeve wê dê lê sebebê wê hedefê rastiya wê jî heye. Wextê talan çi Kurdistana Iraqê ev ê bavê Îsiv û mirovên hevalên xwe pey talanî ketîn şergê ji nêva wa de ya xekê gelek cihdî ewa dî dikin dema digihîn Kurdistanê çine şeran û şeran û mirovên me ne li wê dê malbat bijin mala mele camî tê çimkî mirov nivî li wî milî nivî çin wê dê dibîjin eve talanikê me hat ka em çi bikîne hatiye mintiqê Iraq Kurdistanê jê re dibîjine hêdî mereqê nekin Iraq ne Iraqa kevn e. Hêdî ev de şoreşa tê de li bin serokatiya Serok Barzaniyê nemir de ye talan ti dera ve xilas nabe. Piştî çimku ji berê gelek wextê qewahete dibîn mintiqên me de dewra ew de li destê Iraqê xelk çûn xwe digihandin wê dê xilas dibîn. Ca li vê dê dibîje çênabe û pêşmerge pey dikevin ew rêbarê fikir dikine ev talaniyê hatî bi tê em jî heta rogê miçûliya kêrê sinde û cihê li bin hekimdariya evadî de ye şoreşê de ye diçin wa digirine tînine û talanê wa cadî teslîm dikin yê xwe yê malê teslîm dikin û xisarê kême hey çar pas jî kêm bi zênde bi û ji wê derê dibîjin ev de hêdî Kurdistan e kes nikare talan û nexirabiya bikî tu bê li vê dê xwe biparêze paşê ji wa ve gelek ew kesên me yên mintiqên me yên cadî Botan û yên heta karê wextê cana kêtirên civatî dikirin Piraniyê wa çon bîn pêşmergekek. Bîn pêşmerge û bîn însanên baş. Ev ji çi ye? Desthilatdariya navxweyî ye ya nîmetê Kurdistanîbûnê ye. Min xwestiye li wê dê de ev yanî alê siyasî ev de bila temam bibe bêje înde em ka çawa ser de biçîne ve. Belê. Yanî sebebê min anî wê dê ve taliyê min xwestiye ez va hemiya pêk ve girê bide. Çawa? Şoreşên kevin, mîrên me, em ji civatê me hevdu re danûstandinê wê taliyê em gihiştî qonaxek welî şoreşek ya me hatiye kirin hêdî xirabî nikare çêbil welatê me de. Belê. Belê mamoste, ez nizanim eger tiştekî me kêm hêştibe di nav pirtûkê de ku me behs nekiribe, Eger hebe em behs bikin, eger na ez bipirsim ka gelo qe pirs hene ya jî têbinî hene eger heben ji alî temaşevana ve. Êvar bixer mamoste Xelefê Suxî çi hesinê hewerê bûne. Tu zanî ev çi dibêje e? Ez zanam çi dibêje. Ez ê nuqteyekî dibêjim ekekê me behs nekiriye, ew nuqte muhim e. Rola wextê ev wextê çeleng tê qest dike biçe cem qesta lêlûzê bike biçe serdan li wê dê tuzan li wê dê esker pîşiya wa digire birîndar e dibe çeleng. Ca Ebdulê Mistoyê bavê Îsef tê û lîlûz ji gundiya wî ye. Zane Vêca Lîlûs tê çi pîşa dirbê de. Em ê Kurd behs kirê belê ev de mühim e vê behs kirin. Yani hêviya ka kengê cewab geş alê malên koçerên dezgirkê wê nêvde vê wextê lîlûz tê siwarek tê rasta lîlûzê tê lîlûz cadî rêya bûlgere ca tavî ji pêşiya siwarê fetiyê hêl tê xwe dayîn got ki te herê siwaro siwarê hespê dûv li kawê û tûş küvetê holî li vê lez û ravê ca yê siwar ewil jî dibûre ca paşê bûlgek welê hişk da vê pêşiya siwarê hespê wî ser pê xwe de tê mecbûr bi caba lîlûzê dide dibîje eza eza tê me eza ne qesta evadiyet wek qesta yara xwe dike lê ez û çelenk hevdû re bû sêkuça besta hejnê cederma avêt min çelenk birîndar e û ew tirabi hêdî lîlûzê nabixweyî. Bêja lîlûz dibîje tê herê siwar û ez zanim tu ne pey kar xezala ne tu ber tu tu li pey eyarên ser sergoa digerî. Welî cadî bûlgî gê tabiştim bû nayê ew çi? Ca tê çiş Evdila re dibîje Evdila Mistûra dostê bavê çeleng e û bîje hal û mesele ev e. Ca ew radbil wê dê desta vê dixwin hevara hevara çeleng biçe. Lîlûz jî dibîje ille ez ê ême. Dibîje ne ji Xwedê tu min bikujî ez ê. Lîlûzê ji li pişt xwe sar dike. Diçe şer Lîlûzê Lîlûz û mamê xwe Evdila çi çelengê xilas dike. Ev de rola jinê min xwest ke bidimê. Bija piştî hingê wextê ev keç tê tu dixwazin û ew tew xwe serê xwe ye. Lê ya nuqta dî piştî mesela bêserûşûnbîna çelenk mühim e şima kurdarekekî. Gelo dewletên me dake çawa însanên me yên piçkê pêş dikeve û tê naskirin nê civatê de tê pêş dikeve çawa bêserûşûn dike. Bica çelenk ji piştî vî şerî xorti navê dide nav û dengê wî çêdibe. Ev ji rastiya wê li nava mintiqê me de ez var Kurdistanê hemiyê ji we ye. Ew kesên şerê dewletê dikirin nav û dengê wa çêdibîn, hurmeta wa çêdibîn, çeleng ji li wî şerî de ser ket. Bica Lîlûz û mamê xwe Evdila wê keçîna xwe de çin çelengê xilas dikin tînin derman wek tibî doktoriyê wê ji mam Evdila dike. Paşê wextê çine malbata Feraşînê sera mala bavê çelengî didine, Melime çelenk hêdî nabo deng de ew siloyê hevalê çelenk ji bo çelenk hêriştiye rûyê wî ji dike nêv eşîrê de dike. Lê ya muhîm bê çelenk wextê têne deştê paşve zivirin û dewlet pê dihese eskerê birca belek dixwazim biçin pê dihese çelenk tê çi cizîrê çênib xorta de nêv mintiqê de nav daye nayê hesabê dewletê. Ji wextê nayê hesabê dewletê, dewlet ew de mîsala me Kurda her kesik nav Kurda de pêş dikeve û çar kes xwe li dûrê digire, çawa dewlet xwaze ji halê rake. Tevî ev de dirîj e, mov dikare lê li vê dê de bêbextî tê çeleng digirine. Çeleng ji kengî ew dayika xwe piştî biharê çine xelat û zêr û tişta ji destgirtiya xwe re bikire. Ax gel Cizîrê carge bêbextî tê girtin û yani ev dibîjem gelnekî çeleng bêserûşûn dibe. Ew bêserûşûnbûna çeleng wek mîsala bêserûşûnbûna gelek însanên me yên ji alê milet ve, civatê ve dibin xweyî mîsyoneke xelk xwe li dûrê bikin. Dewlet wa sax nahêle, çeleng jê yek ji wa kesan e. Paşê jî dayika çeleng û lîlûs wextê tên û li biharê tên çin û bayî wî xwe pey girtina çeleng digere dayika wî xwe xwe hêdî mazinatiya malê dike û ya ser ya êlê dike êla koçerê dike ya zêwca dike tê diçine ni malbata çele Mam Evdila ya Lîlûzê talî qirara xwe din Lîlûzê bê mêr dibine. û dibîje Lîlo jî dibîje ez şûna çelenge heta çeleng mirî jî bi ez ê bi şûna wî bi kurê hewa û sax jî bi heta em hîvîgê jî ne ez ê were bim. Ca rola jinê li wê de ew ji rast dike ne dê hem ya Lîlûzê hem ya dayika çeleng çawa eşîra xwe re îdare kîne çawa li kûçk û dîwanê xwe de tirwînin ev nuqtên he ji min xwestem pişkê behs bikin yanî ew ji ser vê bingehê esas hatiye bike. Dewlet û têkiliyên civatê çi tînin serê me, li wê dê de rola jina Kurd çi ye? Min xwestiye li vê dê de ji ez behsa wa bikim. Belê malê ava eger hebin pirsekî din ya jî Seyda Goyan derbarê devoka Goyan de tiştek nivîsiye. Seyda Goyan ji te dipirse belê. Seyda Goye. Ew ji te dipirse derbarê devoka Goyan de tiştek nivîsiye dibê. Na niho Goyî ew ji zane axikî min em mirove hebîn Hacî Beyrî ne. Lê goyî quwetik ya quwetik ya Hacî Beyran ya ya em jîn geştî quwetik heca xelkên me digotin wextê ez zarokî digotin geliyê goya xezna me mêrê şirine xezna me Hacî Beyran e mêrên Hacî Beyran e. Goya rastî ji wekû geliyê goya miletê me yên goya ji mêranî û hem şoreşa Îlûnê de hem ji beriya şoreşa Îlûnê dewra heta Şêx Ehmedê Barzanî de û xelkê me yên şoreşa te dîl 29 filan yê çoyîn ewil serhildan miqabilê Îngilîza û miqabilê Evadiya yê Iraqê wextê nû dewlet ava dike piştgiriya xelkê xwe kirine û bay min û xwe ji li wê dê berpirsik yê eskeriyê Hacî Beyrane wextê çûyîn hewara Kurdên Iraqê çûyîn seyda wê dizane Eliyê Elî Elî Qilavî ew ji mamekê me ye li wî şerî der tawkê hatiye şehîdkirin. Yani ev ji çi ji beriya şoreşa Îlûnê ji têkiliyên mintiqên me têk del hevdu yani hebûn herdem çimku yek milet e. Hidûd ji xwe re qebûl nekirine ca taybetî devokên geliyê goya taybetî ye taybetî ya wî xwe heye. Ya wa wî ê wê mintiqê. Mesela Hacî Beyrî ne lê gundik hîzil nêva me û geliyê goya de çikekê. û em têkil hev em rû ve hevdû ne lê devokê gundik û yê geliyê goya neyik. Li milê dî Ertûşî hene tu dêra hînê derbazit bî Ertûşî ne jîrigî ne devokê wa li wê dê de ji ferq e. Yani taybetî gîkiya alê devok de pirsyara seyda de min nenivîsî ez dizanim e devokê goya çi ye. Lê ew ji min kê hat kire ew wê dê min tişt nenivîse lê belê mesela qehremantiên gelê goya û kurdewartiya wan û evê dî xwe seyda xwe kurek şêxekê goya ne û wertiriyên evên me nevadî ew va tişta zan bila ew karê xwe bike lê alê mesela devokî de min tişt nenivîsî heta carî em fikirîn ev grûba me ya eva diyê grûba zimanê kurmancî got ka cem hinê ji wê dê ji binvîsîne çi nizanim wa ji nekire lê dikarim û cargê ser wê biştexile çimku devokî taybetî ye. Belê spas. Lê belê Seyda bila ez li wê mesela geliyê goya ji alê xebat û siyaset û welatparêziyê de û mêrbaşiyê de û quweteke Hacî Beyratiyê wê kelha gurkê lê û hemî cihekê xwe yê taybetî heye. Belê diyar e temaşe me nême dixwazin em yek û yek û behsa hemî ciya bikin va Husnî Onuk jî dipirse di vê qesra Mihemê Axayê Sor nehat behskirin çima? Belê axê ew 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 beca ew bê qesr niho mala Axayê Sor keke me behs kiriye. Min wê dê de behsa çi kiriye? Di kurên Evdilkerîmê Cehwer, Cehwerê Asûr Evdilkerîm li wê dê de em ev hemî me min nivîsîne. Li mala Axê Sor li li Şirnex de aîlegî kê me yê welatparêz û axatiya Hacî Beyrakî ne. Ew malbatik yê welatparêz in gelek cihê qîmetê wan min gelek vê pirtûka min disê behsa wê dê behs bikîne. Carekê piştî dewrên mesela şerê Şêx Seîda û piştî şikestî gelek derbên mezin Şirnex hatîne dane û hemî windane. Min yeter vê pirtûka bê de binivîse. Lê mala Axê Sor li wê de ser sûlava benav ya ew dizanim. Evdilkerîmê Cawher û birakê xwe û pisma min di genc bûn. Dewlet ço ser wa Şêxmûs û Ehmed her du hatin kuştin. Evdilkerîm şer kir xilas bî. Me behsê kirî. Serê serê we her du xorta jî kirin, dewletê jî kirin anîn li zixtik dar sûka Şirnex hilawistin. Me ev behs kirîne. Ca wextê serê we hilawistî batkin bayî wa. Ji ka werin evên he kî ne? Yê bay bay wa ji çin dibîjin ew di cewrên Kurdan in, miletê Kurd kuştina di cewra xilas nabin. Ev qehremantikê bay wa. Ha piştî hingê me ev behsa min kiriye ca qesra mala ağayê sor esas qesrek ya Ebdurrahmanê Mistê ya mala Onuqa ew qesr 366 ode bûn kek ez xwe xwe çoma wê qesrê ve şê mêvanî mame ha ev qesrek wiha ser mala yani ew ji ekşê malbata mala ağayê dewr dewr maznatka şernex û çawa hatine kirin yê vê paşê Ebdurrahmanê Misir şoreşa Şêx Seîd de ji hatiye girtin, ser kitap hatî nivîsin, ji hingê ji dibîje genceke dibîje gelî xortên xoybûnê netirsin îro roj roja mêran e te min hin ba tiştê nivîsî ez hûn nika tevî kelimek nivîsî mesela qesra Şirnex qesra Hacî Beyran e yê wek maznatkê Hacî Beyra tev her mîr hene û serokê ev wek çawa Dêrgul serokê eşîrên me yên em bîjin şilidin teyne mîranin yên temîrê Kurdistana Iraqê ji Sûrî ji keçanin di dêrîne were Şirnex ji eşîrên me yên Hacî Beyra Goya û hacanên evê dî yên li milê Sêmêlê û Êzidiyên Hewêrî û Geliyê Goya û hinê Silopya hemî qesra wa jî ya Şirnex e. Axatiya va de jî eslê xwe yê mala axê sor zêde tişt berê ji bêje. Husnî Olik dibêje ew kalê Belê Husnî Olik dibêje ew kalê min e ji bo wî dipirse mereq dike ew çax Ne ne nas em jî belê belê em em jî ji Husnî re bêjin bira pirtûkê bigire bixwîne ka tê de heye ya tune. Belê belê. Belê. Asa nas kes Belê wekî din pirs eger hebin ya jî daxwaz. Hevalê Rejê gelo tiştek din heye? Eger tune ji me re binivîsînin bêjin tune ku em jî li gorî te bigerin. Heval no? Na divê pirs, pirs nemaye eger tiştekî li gor daxwaza te ya jî li gor ewkê te eger kêm mabe û gotinê xwe dawiyê jî ku bikî em ê bernameyê xilas kin. Belê. Van hu çawa tiştê em bijî bikevî nav naveroka pirtûkê ne gelek lazimî ye. Lê mesele gelek tiştê berfireh hatî nivîsandin ev hemî eva dîne. Yani me hesab kiriye ew mesela kek Hesnî û vanê he me hesab kiriye ez kültür û dezgehên Şirnex ya kevin û ya nû ji bêja nuqta dî hege em vê dê mana beşa di duwê hêdî beşa cadî li wê dê de em dikarî çend behsa bikî hêdî qiyada muweqet çawa ava bûye û çawa me cadî Şirnex ya piştgiriya şoreşik çekdanî rast e ez li wê dê de wekî berpirsatî endamekê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye an ji ew navê qoqe ji lê ew quweta serketina min a ez serketî ew qet tiştê li pirtûkê de heyîn ew ji şkêmavîn şkêmasî ve ne quweta wî miletî ye quweta miletê Şirnex e quweta miletê Goyan e yê Ertûşyan e yê heta mintiqeyê Cizîrê û ev mintiqe ez di tişta sonim me rast e hikûmeta dewlet mintiqê me botan de yê heta Ertûşe de bes li bajara hakim bû. Ew ji hakimiya we qijlê xwe ve bû. Hemû dema em ji mintiqê Silûpya ji hidûd em derdiketîn heta biçam Hekarî û biçam Enqerê li van mintiqa de hemî xelkê me yê Şirnex û yên mintiqê me yên Koçerê Bota ti carî min xwe ji ber xelkê mintiqê Bota rojgê neveşartke. Kûy de biya mala me bû pêşmergê xwe ve em çoy wê dê xelkê ku welatparêz e dibê em hemî minetdariyê lê îro ça cihê gidî minetdarê wê wê. Xelqî ez minetdarê wî xelqî me wî ez xwey kirime ne me ew xwey ki helê berpirsyartî bû ew ew tişt diye mesela dî pismamê min ê Seyda Goya geliyê Goya cihekê me yê muhîm ew qe eskerên geliyê Goyan de heyî em ê mefrezê xwe re biçan sinem radbîn ji mintiqê gunde an yê Şirnex an jê welhasil gelek rêyê me hebû Em biçan kî gundên geliyê goya de gundê rexwî ve qereqol esker bêlûk tê de hebû. Em ê li wî gundî de heta bibiya şêv bimaya rojgê şikayetî me nehat kirin. Rojgê me zarare li wê dê nedît ki ma ev milet lê ka heyf kanî ev milet. Ev miletê hinde paqij nuqtegê dî ez ê bêjime hat bîra min mesela te dem jî qede Cewher Namiq berpirsekî eva dibî rojgeş min re got got kekê Abdurrahman ez dibîjime heger ez bikarim partî qanat ki em ê şoreşê Bakur dest pê kûr Başûr wî çi got got ev miletê heqe paqij ev miletê heqe fedekar ev miletê hinde ke welatparêz Ma heger siyaset xeletya neke ti quwet nikarin movçinê vî miletî derbêxe. Lê îro maalesef me milet wenda kiriye. Bica ew hek bixwazî em dikarê hinê behsa wa ji bikîne ya wê dewrê me ne lê pirtûkê de tu bixwazî em dikarî wa behs xwe lê hêdî keyfa we ye. Na eger eger tu dixwazî em behs dikin eger na em dêlin dêlin bernamekî dinê yanî problem. Belê belê na na bes ev ha Berê kerem ke me behs kem tişt nabe. No no wextê wextê ebadî bi yani lê ev noqte her çimku mühim in îro hevalê guhdarî dikin mesela vê de de mühim ya wê hekî niho şoreşek Şoreşa Îlûnê ji Kurda re birî bû hîvîkî gelek mezin. Lê li Şinibşkê de bi wê peymana Cezayîrê şoreş hat şer çek danî parçegekî ya Bakurê Kurdistanê bi taybetî niha wek em bijîn siyasî da lê wê herêmên me yên ez bijim çaryana Kurdistanê wê herêma ev şoreş li mala xwe de xwey kirin kekê. Ne ku li mala xwe de xwey kirin, sîlehê xwe ji dan wa, nanê xwe ji dan wa, xwe xwe bîn pêşmerge çûn şoreş jî kirin. Ev nuqte rihiyeta netewî ev nuqte muhîm e. Divê em cadî wê rihiyetê temam bikin. Ew rihiyet bê ferqanê me ti kesê nedigo ev şoreşa he şoreşa Başûrê Kurdistanê. Nexê şoreşa miletê Kurd e. Serokê şoreşê şerok serokê miletê Kurd e. Erkek ser milê me hemya ye em vî erkî bînîn cih. Tu bawer kî ez ê li vê de di sê nuqte çimku cana hin gotin tê gotin. Ew qas salên meş car car 50 kes, 20 kes, 10 kes gorê ihtiyaciya pêwîstiya şoreşê û dê hevalên li bin pêşkêşem de em diçoyên û tatîn yek rojê yek rojê neş alê siyasetên me Bakur ve neş alê Partî Demokrat siyasetê me yê Başûr ve yek quruş pêlavek ji nekin ne pêkesî. Hemû keda xwe, mala xwe, nanê xwe ev îşta dikirin. Û gelek cara mû dibînî hin deng ji derdikeve lê axir ew ne rast in. Yek rû min pirtûkê de ji nivîsiye ji bo wê yekekî. Ji bo vê çima em hot cih. Hin difikirê ne qey sîleh û qey çi nexê. Fedakarî, fedakariya û welatparêziya wî miletî bû em ser pêya diketin. Ne te cadî ji min pirtûkê jimtî. Yek pêlavik ti kes nikabî yê me kiriye pê Kurdik vaqa însanên hindev deh û 20 û vêkre ço xizmetê dikirin hemîş îmkanê xwe û îmkanê mintiqê û wê fedekariya xwe îşta dikirin. Ev de ji gelê muhîm e we ez îro ji wek pêşniyan vê em vî rihî bixweliqînîne. Em yek miletê lê gotinek de ez ê bijim lê çwê xirabtir nîne em biçî destê xwe bikî nav îşên destketkên parçeyên diyên Kurdistanê. Ew ji têkdana destketkên miletê Kurd ez hesibî. Belê mamoste. Gelek spas bo hemî axaftinên te û ez bawer dikim temaşevanê me carekî çûn heta 200 sal 300 sal pêş niha de û ji wê ve cardin zivirîn heta îro ez bawer dikim ku anha gelek ji wan jî. dixwazim pirtûka cenabê te bixwîne ez nizanim ka li Bakur û li Tirkiyê heye tune ye nizanim. Ez ê rê geştere bijim kekê min ho xistke li wekî li rêya înternetê re min zanî inho ewên ew cildê pêşiyê ew hebûn lê ew têkil hebe ew xirme û betal kiye lê malpera min û ve ve yanî duble we sê cara nuqte û berevan nuqte kom heçî veke yê gihîtê bixwînine belê rêya înternetê re. Belê. www.berevan.com ku hûn vekin hûn ê dika hûn ê jê bikarbin bigihîjin. Sê cara Belê belê. www www.berevan.com Ege hûn bikevine wê hûn ê bikarbin bigihîjin birêz Evdirhemanê Gundikî û pirtûkê ka çawa bi dest bixin. Carek din dibêjin www.berevan.com dê têra we bike hûn ê bikarbin. Belê berevan.com. Ava hate ser ekranê. Hate ser ekranê, hate ser ekranê www sê heb W ye. Tişt nabe. Ku nivîsandin ew dibe. Hate ser ekranê belê. Hûn dikarin ji vir bigihîjin pirtûkê û ji wê bixwazin ê ku bixwaze wî pirtûkî bixwîne. Bixwîne, belê dikarin bixwînin tê de belê. Ma dikarin ji wê jî bixwînin. Ne ji xwe ji wê de dixwînin ye wa dikima direkt okey. Ma dikarin ama ji wek wek digital bixwînin berê hûn dikarin ji wek digital jî bixwînin. Dikarin hindî tiştê min ji yê vê de de heyîn yê tiştê dî jî bibînin me niyetem hindî ji tişt bêxîn tê de. Wextê em bixwazî em dikarî zêde jî bikin cargê. Welê wekî destê me de heye kêm in. Belê wek PDF tê de heye hûn dikarî jî wek PDF derxin û bixwînin jî. Mala mala birêz Evdirhemanê Gundikî ava êdî hewce nake hûn pere jî hûn pere jî bidine pê. Nuqte gazê ewa dikek. Ewal piş reye jî eye berevan e. Ne berevan. Belê. Piş reye jî eye. Belê berevan ne ku berevan. Berevan. Belê. Belê mala te ava. Belê bînerên gelek gelek spas birêz Evdirhemanê Gundikî ji bo van şîrovên te, ji bo van ronahiyê ku te da me, ji bo ku te me gihîşte de dîrokê û cardin ji wê anî vira û tiştên ku te bi xwe şahidiya wan jî kiriye û xizmeta te ji bo çanda Kurdî, ji bo siyaseta Kurdî, ji bo edebiyata Kurdî em carek din spas dikin. Em hêvî dikin di bernameyekî din de bi mijarekî din em ê dîsa werine ba hev berê bînerên Çarpel Medya. Îro bername li vir dawî hat. Her çend 45 deqe bû, me xist du car 45 deqe li me biborin eger hûn westiyane me westandiye. Bimînin heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Gelek spas bo we jî.